Ez Brahîm Heskanî lijna Bîa Şingalê. Em jî weka lijna Bîa em îro li vê derê hadir bûyîna bi taban ev şixul belediya Sinûnê li ser disekinê. Em jî weka harîkar in pîr re ji ber vî çandina dara û weka gotî rîsalek ji xelkê me re zanibin ev çandina dara çend muhim e li Şingalê îro. Yek ji ber cew, dido ji ber nebûna baranêka li çayê me de dîm kêmiye baraniya. Em rîsalê digihîne xelkê xwe çiqekê îhtîmamê bi dara û çandinê bikin. Li ber vê rê ev dar hatine çandin, rîsala me ji xelkê me re çavê xwe bidinê tê. Yanî ev dar teb'an li vê derê bêne çandin ji me hemwar re ne yek manzarekî spehî dida mintaqê dido ji ber cew jî û hewayê mintaqê jî. Yanî xelkê me her yek karê li mala xwe de li deriyê xwe de darekê biçîne guhê xwe bidê tê û ev tiştekî gelekî muhim e em dibînin li çayê me de ev tişt pîş bikevê guhê xwe bidine dara. Çandina dara muhim e gelekî ji mintaqê re. Çend ku çayê me gelekî dar tî de dikê min ji ber vê yekê em weka lijna bîa em îro dengê xwe digihîne miletê xwe heka karibin ser vî tiştî bisekinin. Ew a dî aliyê paqijiyê bi rastî menderekî ne gelekî spehya îro mirov heçî şare'a mirov pî de çû nêve gund û gund yanî mirov dibînê heçî erdê tiçwî milet Ev tiştekî ney spehî ye derheqê Şingala me de bi rastî vê ne paqij e gelekî ber bervan şer'a wan vê gelê şeke tavîne ber şer'a. Rîsala me ji xelkê me re û vî miletî teb'an ev paqijî wextê wextê yek ji dervey Şingalê bête Şingal Xweya dike wextê ber van şer'a paqijiya wî û nepaqijiya xweya dike yanî çendê milet pîş ketiye. Navê min Berkat Qasim Ûsif e. Weke beledî belediya Sinûnê me jî dest bi hemla dara kiriya nêvaxanê û Sinûnê. Par jî me çandin bes pêz û wan tehde lê kir hinek jê hişk bûn. Me dîsê dest pê kiriye teqrîben dor 300 200 darî 400 darî dîtirê em ê Ew ê dikin nehatîn û hişk bûyîn em ê dîsê çînin û me divê van rêz reysî hemû ji bêrikê ve em dara di ber biçînin. Hemla dara me wî kirî dar tiştikî pîroz e tiştikî li minteqê de gelekê spehî ye û yanî tiştikî minasib e dar. Fêdê dike heka toz bê nahêlê tehde lê bibê fêdê li tozê dike. Dar gelekî spehî ye li minteqê de heka ber şarê êd reysî bûne dar. Yanî gelekî tiştekî spehî ye û tiştekî pîroz e û înşellah em rêkê nahêlin reysî em ê hemû dest bi hemlê kin hemû çînin şerê êd reysîn muhim in. Erê bi xwedê belediya hemû wî çandîn ê ê 10,000 dar 3000 dar yanî em çînin her sal em dest bi hemlê dikin em çînin xaseten rêd reysî û par par dane min jî 200 dar min dane xelkê Min got ê di dwan mala xwe de biçîne, li ber derê xwe biçîne. Em dine xelkê jî min dibêjin biçînin li ewşê xwe de, li ber derê xwe. Yanî dar tiştekî spehî ye, pîroz e li minteqê de gelekî fêda darê heye. Navê min Mahrane Silêman e. Îro em hatin jarîha belediya Sinûnê. Em şik endamê Sinûnê ne. Em dara biçînin ji ber şingala spehî û berê hingî şik me dar çandin pez dixwarin û hinek guh nadine van dara kêr nayên bile şingala me şik weke Mûsil û Dernat û dewletê spehî bê û darê spehî nin ser şare'a û ji ber şingal. Berê nuha jik me çandin pez dixwarin û hinek şewitan û hinek guh nadina dara kêr nayê dar spehînin ji ber. Şingala spehî. Bernamica me heye heger kê derê dar çandin li ser destê li kê derê li Xanesorê li kê derê heremê çin dara çînin ji ber şingala me.